Salvegera hevalê Zerdeşt, Pîr Hemîd, Elî, Berxwedan û hevalê di wan e. Em li hemberî şehadeta wan em serê xwe dicimînin. Û şehîdên me di Rojava jî şehîd Ziyad û hevalê di wî em îro wan jî li bîr tînin, wan jî berxwedaniyeka a bê navber da me şandinê. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdê xwe ê di xeta azadiyê hema re dixwazin. Em dibêjin şehîd namirin û em dibêjin miletê me wê derê berxwedaniya wan em lê pîrozî dikin. Dilê me tî şêhaka wan jina, wan zaroka, wan miletê xwe li Şêx Meqsûd, li Eşrefiyê, li Rojava haka me dibihinin. Miletê me wisa zor û zehmetiyê re derbaz dibê. Em gelekê pê tîşin. Em piştevanê di wan in. Weke jinê di Êzidiyê Şingalê, weka miletê Şingalê ê Êzidî pişta wan in a. Bila li ber xwe bidin û bila teslîm nebin tu cara ji dijmin re. Heke em teslîm bin wê em ê êne kuştin û heke em li ber xwe bidin em ê êne kuştin. Em ê li ber xwe bidin bila me şeref û namûs û kiramet çin ne em serşor çin û ne em bêxîret û bênamûs çin. Em li pê doza şehîdê xwe ne, em li pê xeta şehîdê xwe ne hatanekî î ruhî di me ya. Em li pê xeta şehîdê xwe ne. Em tirka şehîdê xwe nadin. Em pişta şervanê xwe ne. Em pişta asayîşa xwe ne. Em pişta yebeş û yeceşa xwe ne. Em pişta miletê xwe ne. Em ê xwe kene weke mertal ji miletê xwe re. Me divî miletê me ê êzidî hesabê fermana bike, hesabê şer bike, xwe komî ser yek bike, xwe perwerde bike, xwe zane bike, nebêjin fermanê ser me xelas bûne. Heka bêjin fermanê ser me xelas bûne, fermanê di wan kirtê mêstir bibin. Lazim e em li ber xwe bidin. Weke miletê êzidî, weke jinê êzidî li vê salvegerê de em sersaxiyê ji mala Mam Xidir re dixwazin. Ew jî weke rêveberekî êzidiya bû. Êzidî bi rê ve dibirin. Qewl û qesîde, rê û rismê di êzidiya pîşê dikirinê tê. Heke miletê me êzidî li pê qewl û qesîde dixwe bê, li pê rê û rismê dixwe bê, li pê duayê dixwe bê, xetê.